Rusya uçağının bu çerçevede Şandek ji Hevserokê HDP'ê Selahedîn Demîrtaş û Hevserokê DBP'ê Kamuran Yuksak û Berpirsê Pêwendiyên Derve yê HDP'ê Nazmî Kûr di serdanekê de gihiştin Rûsyayê bi Wezîrê Derve yê wî welatî re hevdîtin pêk anîn. Di wê hevdîtinê de Hevserokê HDP'ê Selahedîn Demîrtaş ragihand ku balafira Rûsî ku di nîvê meha borî de ji aliyê Tirkiyê ve li ser sînorê Tirkiyê bi Sûriyê re hatibû xistin şaştiyek bû û got serdana wî ji bo çareserkirina pirsgirêkên Tirkiyê û Rûsyê ye. Her wiha Wezîrê Derve yê Rûsyê Sergî Lavrov ragihand ku divê mafên gelê Kurd li Sûriyê û Iraqê parastî bin. Li aliyekê din jî medyayê Tirkiyê behsa wê yekê kir ku Hevserokê HDP'ê Selahedîn Demîrtaş di serdana xwe de ji bo Moskowê wê daxwaz ji Rûsya bike ku alîkariya YPG'ê bike da ku karibin derbasî Cerablosê bibin. Her wiha rojnameya Akşam got jî derxistina Cerablosê ji destê çekdarên DAIŞ'ê korîdoreke girîng ji YPG'ê re vedike ku her du bajarên Efrîn û Kobanê bi hev ve werin girêdan. Tirkiye dixwaze li Rojavayê Kurdistanê herêmeke aram çêbike ku ji Cerablosê heya Deryayê Spî dirêj dike. Amerîka jî berdewam li dijî wê yekê derdikeve. Çavdêrên siyasî jî dibêjin alîkariya Rûsya ji YPG'ê re li Rojavayê Kurdistanê û serdana şanda HDP'ê ji bo Rûsya wateya wê yekê ye ku Rûsya li hember Tirkiyê piştevaniya wan aliyan dike û kengî pirsgirêkên Tirkiye û Rûsya çareser bibin wê Rûsya destê xwe ji Kurdan berde.